Zebeş fêqeyek depoya vîtamîn û mîneralan e. Gelo em ê çawa bikarin zebeşek herî xweş hilbijêrîn? Û ferqa di navbera zebeşê xwezayî û nexwezayî de çi ye? Ji berê ku em dest bi ravekirina bersiva van pirsan bidîn em bizanibîn. Sêyê Tebaxê roja netewî ya zebeş e li Dewletên Yekbûyî Amarîka. Erê rast e, vê fêqiyê roja xwe ya bêhndanê jî heye. Lê bê guman em ne tenê rojekê vê fêqiyê ya tamxweş û bêhnveker tam dikîn yan jî dixwîn. Berovajî vê em havînê hemû bêhna xwe lê derdixîn. Li aliyê hebûna tamek xwe ya xweş, zebeş tonek faydeyên tenderustî û heta dikare pêşî li kansêrê bigire. Piştî bihîstina vê, bawerim hûn ê zebeş zêdetir bixin nava xwarinên xwe yên rojane. Her çawa be, ji bo hilbijartina baştirîn zebeş ji dikan yan jî xudanbîstanan baldar bin. Lê dema ku hûn zebeşek bi şeqên wisa di nava wê de bikirin, bê hizir biavêjin. Ger hûn bihizirin ku vê baldariya me biavêjin hewayê û wê zebeşê bixwin, ew dikare zerarek cidî bide tenduristiya we û sedema wê jî ev e. Dema ku li rojavayê Çînê dihat hilberandin, hinek zebeş bi rastî jê diteqiyan. Ew di encama zêdedayîna madeyê kîmyayiyên mezinker de pêk dihat. Xwediyan dixwestin ku zebeşên mezintir bi dest bixin û bi vî awayî faydeyek mezintir jî. Ev jî bi rêbaza mezinkirina şînatiyan bi madeyek kîmyayî ku navê klorofenoramîn e. Wow! Tenê navê wî jî têra xwe tirsnak e. Bi awayek balkêş, ev madeyê kîmyayî bi awayek qanûnî di Dewletên Yekbûyî Amarîka û Çînê dikare were karanîn. Lê li Dewletên Yekbûyî Ev tenê hatiye piştrastkirin ji bo karanîna li ser tirî û kîwiyan. Saziya Parastina Jîngehê belgeyek ya pestîsayt ku klorofenoramîn di nava grûpên kîmyayî bêxeter de nagire heye. Ev heyber dikare bandorek xwe ya girîng li ser jîngeh û mirovan û li gorî tê xuyakirin li ser mirovan jî dibe. Lêkolînên li ser lawiran şoka rastiya bandorên vê nerênî eşkere kir ku Di nav de wendakirina seng û rêjeya mirina ferxikan nû dibin. Bi hecmekî biçûktir û wendakirina mûyên lawiran. Li ser van hemûyan saziyên parastina jîngehê van madeyên kîmyewî ji bo masên ava şîrîn weke toksîk dide diyarkirin. Mirov çawa dihizirin ku van heyberan bêxin nava xwarinê ku em dixwîn de? Bi rastî cihê sersurmanê ye. Lê mixabin ez texmîn dikim ku Ew ê berdewam bin li ser xistina van heyberan di nava xwarinên me de, rixmê ku bandorên wê nerênî li ser lawiran hatiye dîtin. Wê demê divê em bi xwe li vê tiştê baldar bin û bêxîn di bin kontrola xwe de. Li vir hinek rêbazên ji hev cudakirina zebeşên hûn dikirin de hene ku bi klorofenor in. Destpêkê ew fêqî wê tamek xwe tune be. Ji derveyî wê dibe ku xweşik û can jî be, lê dema ku we şeq kir û da ber gezan hûn ê yekser poşman bibin. Tişta balkêş ya derbarê heyberên mezinker de ew e ku dema tên karanîn ji bo mezinkirina zebeşan bi awayek lez ew tam û kilama wê jî jê dibe. Û ev tê zanîn ku dema fêqî bi hemdê xwe çêdibe wisa tama xwe baş digire. Lê klorofenoron nahêle ku bi awayek xwezayî bigihe bûyîna xwe. Rêyek din jî diyarkirina rengê hindirîna wê ye. Dema jî tam sorbûna xwe zêdetir reng ketibe û bi taybet ger dêndikên wan spî bin, xwarina wê qet nehezir in. Her wiha dema zebeş bi şeklek bê serûber de bin, hema ji bîr bikin. Herî dawî wek ku me destpêkê gotî, dema di nava wê de şeqek wisa hebe qet dubare nehezirin û biavêjin. Her çi be, mirov gelek caran ji bo hilbijartina baştirîn zebeşê ava şîrîn zehmetiyan dikişînin. Piraniya caran Kes hema ciwantirîn zebeş dihilbijire û dema tîni mal ji bo şerkirinê lê bi temamî poşman dibe. Êdî ne pirsgirêk e. Niha bêş otor ji bo we hinek pêşniyarên girîng anîne. Li gorî van heft rêyên nehînî yên hilbijartina fêkiyan hûn ê bikarin baştirîn zebeşê xwe hilbijêrin û dema hûn çûn mal poşman nebin. Temaşeyî herêma li ser erdêmayê bikin. Ji bo hilbijartina zebeşek baş, destpêkê temaşeyî herêma li ser erdêmayê bikin. Ev xala zerbûyî diyar dike ku zebeş li ser erdê maye. Zebeşê dirist her tim herêmek nêzî krêmî yan jî navbera pirteqalî û zer de heye ku ne spî be. Ji bo reng baldar be. Zebeşek gihiştî bi rengê keskê tarî ku xetên wê ji yê keskê vekirî mezintir e û xuyabûna wî divê girtî be ne pir vekirî. Ger hûn vê rewşa bê reng û vekirî di zebeşekê de bibînin qet nekirin. Testkirina bilêdanê bikin. Dibe ku we kesên li dikan û markêtan vê tiştê dike dîtibin û we ji xwe re gotibe dibe ku hinek texteyên wê kêm be. Lê wisa nebînin heta ku hûn biceribînin. Ev lênêrîn hinek zehmet e ku mirov ser re bigihe. Lê kesên ji zebeş baş dizanin tim kar tînin. Ji bo vê divê ku hûn bi pişta tiliyên xwe li zebeş bidin û guhdarê dengê jê tê bikin. Ger dengê wê hinek tîz weke tenûr be tê wateya ku ji bo xwarinê amade ye. Lê dema dengek kûrtir jê were dibe ku tam negihiştî be. Li torên wê binêrin. Na, ne wek torên tevnepîrkan ji ber ku wê demê dê hinek kirêt be. Torên zebeş ew xalên qehweyî li ser fêqiyan ku dide diyarkirin. Eger mêşan gelek caran li ser gulên polenbûnê dada bin yan ne, gulên wê her çendî zêdetir caran polen bibin ew qas fêqî şîrîn û xweştir e û zayenda wê dide diyarkirin. Bê guman zayenda zebeş jî heye. Henek li rexekî gelek baxçivan dikarin zebeş li gorî zayenda wan jî ji hev cuda bikin. Ji bo mînak yê nêr di şeklek dirêjkî de ne û tamek ya avê xwe heye ango têr av in. Yên mê jî pitir gilovir û şîrîntir in. Li hecmê wan baldar bin. Ne hema li gor pêwîstiya xwe yekser herin ya herî mezin yan jî ya herî biçûk bikirin. Her tim ya bi mezinatiyek navendî bigirin û ger pêwîst bike yekê din jî bigirin. Ji ber ku eger yek we xirab hilbijartibe belkî ya din baş be. Dibe ku hûn biçin cejna netewiyê zebeşan yan jî hinek zêde ji zebeşan hez bikin. Lê ji bîr nekin ku mezin yan jî biçûk divê zebeş wekî dîtina xwe giran be. Li kuriya wê binêrin ger hebe. Belkî hûn bêjin ma em zebeş dikirin yan jî kûçikek biçûk lê baş e ku di serê we de be. Dema zebeş bi kuriyek hişkbûyî bibînin diyar e ku ew gihiştiye yan jî baş çêbûye. Ger hêşta şîn be bi îhtîmalek mezin zû hatiye jêkirin û diyar e hêşta negihiştiye. Zebeş ne tenê fêqiyek xweş ya bêhnveker bi tamek şîrîn lê gelek sûdên xwe ji bo tenduristiyê jî hene. Ka em berê xwe bidînê. Herî destpêkê ew xwedî gelek vîtamîn, mîneral, nutrîn û heyberên organîk û hûn dikarin di nava wan de kalsiyum, magnezyum, protîn bi vîtamîna C û potasyum tevê di yek zebeşê de bibînin. Baş e. Ev hemû çawa dikarin alîkarî leşê me bin ka em temaşe bikin. Tedawîkirana bêrêkopîkiya gurçîskan. Bi saya hebûna mîktarek mezin ya potasyum, zebeş di paqijkirina toksîdên di gurçîskan de çêbûyî bandor e. Ev fêkî her wiha uric acid ku di nava leşê we de kêm dike. Weke encam şansê zerargirtina gurçîskan bi awayek serû jêr dike yan jî kêm dike. Germahiyê diparêze. Dema dewisandina xwînê û germahiya leşê we bilind dibe, şîtek zebeş wê bibe alîkar. Mirovên ku li herêma germ dijîn xwarina zebeş piştî nîvro ji xwe re weke tişta rotîn kirine. Bi vî awayî xwe ji germahiyê diparêzin. Ji vê zêdetir ev fêqî gelek avê di nava xwe de digire. Hema hema piranî av e. Dema hûn dixwin dibe ku zêdetir xwehêdan bigirin, ev jî ne xirab e. Xwehêdana leşê we fênik dike û pêşî li zêdegermbûnê dike. Pêşî li kansêrê digire. Dibe ku hûn li hêviyê bin ku vê bihîsin. Zebeş rêjeyek zêde ya lîkopîn di nava xwe de digirin û zanyaran vê dawiyê têkiliya wê elementê bi pêşîlêgirtina kansêrê re diyar kirine. Ew bi berdewamî rîska belavbûna kansêra memik, kolon, mêlek û protestê kêm dike. Kontrolkirina diyabetê. Kesên bi nexweşiya şekir divê ku asta şekir û karbonhîdratan kêm bigirin. Hûn bawer dikin ku çiqas zehmet e rexmê hebûna gelek şînatî û tamikan. Di vê rewşê de divê bizanin ku zebeş fêqiyek pir gengaz e ji bo kesên bi diyabet. Erê, ev fêqî jî şîrîn e, lê ji sadan 99ê wê fêqiyê fîber e. Ji vê zêdetir bi hebûna potasyum ya li gel Magnezyum di vê fêqiyê de alîkariyê însulînê dike ku karê xwe di laş de baş bike û bi vî awayî asta şekirê xwînê kêm dike. Paşdezivirandina wext. Em nabêjin ku makîneyek ya wext ji zebeşê çêbikîn. Aha bawerim ger bibe wê tiştek xweşik derkeve. Ew antîoksîdantên ku hûn di nava vê fêqiyê de dibînin, Alîkariya parastina çermê we ji pîrbûn, qurmiçek û xalên reş dikin. Ger ev pêzanîn li xweşa we neçûbe, wê demê şerm nekin, vê vîdyoyê ji kerema xwe re biecibînin. Û ger hûn heta niha nebibin şopînerê qenala me, hûn dikarin a niha bibin şopîner. Her wiha ger hûn dihizirin ku ev pêzanîn wê bi karê kesekî were, hûn dikarin li gel wan parve bikin û bila ew jî jê sûd bibînin. Ji bo dîtina zêdetir vîdyoyên tejî pêzanîn serdana qenala me bikin.